Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan 19 adara bi biryanameyeke desthilata kanûnê ji peymana İstanbulê vekeşiya. Bertekên rêxistin û saziyên jinaniyên dijî vê biryarê tevî derbasbûna çil rojan ji li gelek bajarên Tirkiye didomin. Rêxistin û saziyên jinaniyên li İstanbulê jî dijî vekeşînê protesto û xwepêşandanên xwe didomînin. û diyar dikin ku vekeşîna ji peymana İstanbulê de zêdetir bibe sedema tundutûjiya dijî jina û ew destnîşan dikin ku ew ê dijî vekeşîna peymanê bisekinin. LGBT artıları, LGBT artı hareketini, LGBT artı kimliklerini... Em baritkin ku endam û hereketa LGBTQ derketîne ji ber derketina ji peymaniya navneteweyê ya ku dijî حقوق و اخلاقیه و اف بریاره یا سیاسی بی و ام دخوازش دستحالاتیت کن که وی پیمانه پارزن. Her wiha jin dibêjin ku ew li hemû qadên jiyanê xwedî li peymana İstanbulê derkevin û ew diyar dikin ku peymana İstanbulê bi tekoşîn û berdelên giraniyên jinan hatiye qezençkirin. İstanbul Sözleşmesi kadınlara yönelik, çocuklara yönelik LGBT... پیمان استانبولê gelek giring e ku dikare piştevaniyê li tund û tijiyê tê nekirin dijî zarok û jinan û her wasa endamên LGBTQ. Lê em jin diyar dikin ku me ev peymane qazanç kir û em nahêlin ku hîn jê vekeşin. Peymana İstanbulê tundiya dijî jinan û tundiya navmaliya dijî jin û zarokan wekî pirsgirêkek mafên mirovan digire dest û armanc dike ku tundutûjiya bi vî rengî neyê qebûlkirin û parastina mexduran werin kirin û sujdar jî werin cezakirin. Her wiha peyman dijî sunetkirina jinan, zewaca bi zorê, destdirêjiya zayendî û kurtaja bi zorê disekine. Min botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.